Akinciyên van taxên hejarnişîn li Duhokê dehan salên zehmet derbas kirîne. Xizmetguzarî zor dikêmin yan jî her nînin. Nebûna hêlên av û kehreb û rêk û cadeyan û bi dehan arêşeyên dîtir bûyne serê ji bo wan. Ma wekê dirêje xaniyên wan hatine tapûkirin û risûmatên pêtivî jî eda kirîne. Pîviya wê çendê ku xizmetguzarî bigihine taxên wan. Lê ta niha jî sîmayê bajêran pindek kolanan ve nahête dîtin. Wextê av rat bî biharê baran têt. Eyalê me neşê çite medresê ew ava bajêre hem mik ye bûryan û ewa dî aha tu bînî wiha serê bûrî luha. Eva 20 car em çûne belediyê. Seydayê midûr got tê manê ît serayê de. Ê Seydo 2017 serayê de heta vê gavê vebû çûn naçêke gotê wela pare nîne. Bi cahî got rica me nîk hikûmetê ew e. Divê çarekê ji halê me bînin aha nû ye comêre xaniyê xwe hêlaye. Çûye bi xwe kirê de. Ev hêlaya dergehê û gêtiya tu dibîne. Yek ji arêşeyên wan yên serekî jî nebûna rêk û cadeyan e ku ta niha jî hindek kolanên van taxan nehatîne vekirin û trombêl naçite di nav de. Zêdebarî wê çendê ku li werzê havînê toz radibît û li zivistanê jî dibîte herî û jiyara wan zehmet kevît. Hikûmetek neşêtin 11 mîtro sab kitin. Ma ne şerm e? Yanî em ê li vê biçûkên me çine medresê heta çûko çine teqinê re. Yê çin medresê medresa xwe jî eciz kin. Yê têne mal em ê xwe jî eciz kin. Sebeb kî ye? Nîra me tu vî biçûkî em perwerde kin. Ew medrese perwerde kin ser tiştekî ku sibehî bite tiştek. Heger ew her bû ew muhendiz û ew bû rêveber ku wisa miletî bi rêve bit, na wila bilo nebite rêveber. Xweda min çine taksî kîra vê filan ay dibin medresê û xweda em neşên bên. Taqina vêrê û seyran wê tu em neşên bên. Heta çor zor pênc zor nedayînî bi wer bikin wê nebînî. Hovîne em tuzê neşênê zimistane em taqinê neşênê. Biçikê me çine medresê neşên derkevin û me dibiçe ku sebê hemû bo şerxwe bikin û. Berpirsê ragihandina bajêrvaniya Dihokê jî dibêjît, Tenê me şiyanên encamdana çend projeyên biçîk hene. Ji ber ku di niha de bi tenê 17 ji sedê ji dahatê bajêrvaniyê li ber destê me ye. Lewra dixwazîn hikûmet budceyê bo bajêrvaniyan terxan ket da ku projeyên pêtivî bi cih bînîn. Dîv dahatê me yê bajêrvaniyê ku nêzîkî 17 sedê ji dahatê bajêrvaniyê em xerc dikin bo hinde proje. Heyvane em hinde proje Rêveberiya Rojhelat û Rojava jî hindek ji wî de hatî dibine proje û hinde kara pê encam de. Vîca çi kolanek bî çi du kolan bin dîfşiyan me. Hêvîdar în ku piştî ragihandina hikmetanî budce bo bajêrvaniyê bête terxankirin û ew taxê pêtivî yan ew kolanê pêtivî xizmetguzariyê em şên pemî renga xizmeta wa bikeyn û rêka hatin û çûna wa xweş keyn. Taxim zêdegavî dirust bûn û xelkê hejar tê de akincî bûyn, sereray tapokirina jimareka zor ya wan xaniyan, lê ta niha jî ew tax bê xizmetguzarî mayne. Akinciyên wan jî dixwazin her çi nebît avrêj û rêk bo bihêne dirustkirin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.